Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê ku çavkaniya merhemet û hezkirinê ye. Ez we hemûyan silav dikim. Gelê me yê mezlûm, gelê me yê egît û qehreman, bawermendên rast û durist yên Kurdistana pîroz û muqeddes. Xwişk û birayên ezîz hûn zanin ev bi seda salan e ji bo ku em jî wek miletê dinyayê, wek netewên dîtir li ser xaka xwe azad û di nav aramiyê de bijîn, em tekoşînekî didin. Va tekoşîna hanê de me bi sedhezara cangorî dan. Ji Şêx Seîd bigire, Şêx Ubedullahê Nehrî bigire, Qazî Muhammed bigire heta Mela Mustefa heta Şêx Ebdulselam Berzanî û heta ew zarokê me yê ku îro ji çiyayê Kurdistanê tên kuştin, tên şehîdkirin li Rojava, li Rojhilat, li Başûr, li Bakur me bi sedhezaran cangorî da. Îro em dibînin ku xeteriyekî mezin, tehlîkekî mezin li ser xaka me, welatê me. Ev nirx û destkeftiyên me yên ku bi dehan salan e me bi dest xistine, ev destkeft têne tasfiyekirin. Sed heyf û mixabin di tarîxê de çawa gelê me Hinekî xaînên ku li beramber miletê me û gelê me li cem neyar cî girtin û bûn sebeb ku azadiya gelê me, aramiya welatê me bi cî bibe, bûn sebeb û nehîştine ew azadî û aramî bi cî bibe, em hatin tasfiyekirin. Wek di dema Şêx Seîd de bigire heta ew cehş û qurucî û alayên ku bi navê Hemîdîtiyê û Xayînê dîtinê ku di Kurdistana Başûr de navê wî danîne cehş û li cem me qurucî ne û mîtin û ajan in, bi vî rengî pêşî li miletê me girtin, li azadiya welatê me girtin. Îro jî mutabaqatekî di navbera dewleta Iraqê resmî û dewleta Tirkiyê de hate morkirin, hate erêkirin. Dîsa ew rûyê felekê xayîn ew ku di van roja de carekî dinê rûyê xwe nîşanî azadiya miletê Kurd dide, wek îblîsekî ku nehêle Kurdistan azad bibe, nehêle Kurdistan bi pêş keve, nehêle miletê Kurd bigihîje azadiya xwe di nav liv û tevgerê de ye. Du Wezîrê Karê Derva hatin cem hev, ew jî yek ê Iraqê bû Kurd bû, yek jî ê Tirkiyê her du jî bi axeftin bi kokê xwe Kurd in. Lê li cem dijminê xwe cî digirin ji bo ku Kurdistanê tasfiye bikin, ji bo ku gelê Kurd tasfiye bikin. Di vê hevdîtinê de, di vî lihevkirinê de, di vî mutabaqatê de çi hebû, hêdî hêdî derkeve derdikeve ortê û eşkere dibe ku em zanin çi ye. Ev her du cehşên ku Koka xwe kurd in lê ji bo dijminê xwe yên ereb, faris û tirka kar û xebat dikin ku zarokê me tesfiye bikin, azadiya me ji destê me bigirin, ew nirxên ku heta niha ketine dest me desteser bikin kar dikin. Hakan Fîdan û Huseynê ku Wezîrê Karê Derve yê Iraqê ye. Niha di vir de em dibînin di vî mutabaqatê de Heşdî Şebî heye yanî Îran heye, Iraq heye yanî Saddam û aniha pê paşgoyên Saddam ku niha berdewamiya wî dikin hene. Em dibînin Esad heye, em dibînin dewleta Tirkiyê heye û em dibêjin em dibînin ez nabêjim KDP hemû ez wan tenzîh dikim, ez nabêjim mala Barzanî hemû em wan jî tenzîh dikim. Çar pênc kesê ku Tenê ranta vî miletî dixwin, ranta vî welatî dixwin, di vîlan de dijîn, karekî jî nakin, tenê gendeliyê û xerabiyê û nebaşiyê dijî miletê Kurd dikin. Ev 40 sal e perçê Kurdistana Başûr azad e, nikaribûn ev perçê hanê bikin ciyê azadî û aramiyê ku em tê de cîkî xwe bi cî bikin, em bi bawerî, bi dîn, bi îman, bi aborî, bi siyaset, bi zanebûna xwe li wê derê wek miletekî ku di Rojhilata Navîn de bibe ronî, bibe zanebûn da ku azadiya welatê xwe hemû pêş bixîne. Berovajî vî, çi perê ku hat, çi dahatê ku heye destan ser li derva û li hundir xwarin û vexwarin û serê xwe kirin û miletê me jî birçî hiştin. Niha jî dixwazin Kurdistanê tasfiye bikin, destkeftê me tasfiye bikin. Ma ev ne eyb e, ne şerm e ji me re ku em wek miletekî ku torinê Hezretî Nûh û Hezretî Yûnûs û Hezretî Îbrahîm û Caban el Kurdî û ji te re bêjim Selhedînê Eyûbî û gelekê dîtir ku qehremanên ku vê dawiyê her roj şehîd dikevin, Em ne hevalê wan in, ne torinê wan in, gerek ev ya were zanîn. Hûn dibînin çawa bi vî mutabaqatê dest pê kirin çawa zarokê me dikujin. Bav. bi herdu zarokên wî di hundirê erebê de şewitandin, di vê dinyayê de şewitandin. Karesata ku Îsraîl nake, karesata ku Amerîkayê nake, bi destê xayînên nav me li ser Kurda tê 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 pêkanîn. Ma qey ne şerm e ji me re Kurdê Başûr, Kurdê Bakur, Rojava û Rojhelat û Kurdê dinyayê hemû dijî vî bertek nîşan bidin. Ma em bêxwedî ne. Ma çima Kurd wiha Her gav gere were dîtin ku Kurd na nikarin bibin dewlet. Ma qey gere ew Erdoganê xwînxwar ku got hey Berzanî, got li mala xwe bisekine, got çi ji te re dewlet? Got ti referendum çi ji te re? Got ez ê te birçîna bikujim, got ez ê îlac neyêlim. Heta tankê xwe anîn ser sînor bi cî kirin. Niha jî hêdî hêdî di hemû di Kurdistanê de Başûr de jî bi cî bûye. Temam eger hûn destê wan negirin em ê karibin wan têk bibin. Kurd baş in, Kurd qehreman in, Kurd egîd in. Kurdê ku bi Enfala tune nebûn, Kurdê ku bi Helepçê tune nebûn, Kurdê ku di Bakur de tune bûn nebûn, Kurdê ku di Rojava û Rojhelat de tune bûn, hûn nikarin Kurda tune bikin. Ey Kurdno destê hev du bigirin, hev du hemêz bikin, yekîtiya xwe çêkin. Niha hûn dibînin ev îtîfaqê de kî heye? Xwedapar heye. Xwedapar kî ye? Hîzbulkontre. Hîzbulkontre kî ye? Tetîkvanê, tetîkkêşê dewleta Tirk e. Yanî ew kesê ku niha serokê vî partî, serokatiya vî partiyê dike ku dewletê bir di hundirê sarayê de, koşkê de bi cî kir. Soylu got eva mirovê me ne, hûn ê bibînin deh sal şûnda çi çêdibe. Ma xey gere em vana nebînin. Ma xey gere em ji va em em bêhiş bin, bêeqil bin yanî. Ew însanê ku MHP, Dewlet Bahçelî destê wî digire bilind dike. Ew însanê ku li cem generala bi cî dikin were Kurdistanê ji me re çêke. Ê ku niha destê Tirka digirin bi navê Hêza antî teror. Teror kî ye? Terora Tirkiyê mezintir. Ew terora ku niha sivîla dikujin, dişewitînin ma ji vî terorê zêdetir. Dest didin ser malê Kurda ma ji vî terorê mezintir. Welatê me dişewitînin ma ji vî terorê mezintir. Terora Îranê mezintir ku bi deha bi seda însana darda dikin. Ê Iraqê mezintir ku hatin Kerkûk û Xaneqîn û heta Musulê ji me girtin. Pekî evana Esad dixwaze me di avê de me di xwînê de bixeniqîne. Ma evana terorê mezintir teror heye. Li wê derê rojnamegerê Kurd tên kuştin. Teror davêjin çapemeniya ku girêdayî var çar pênc kes e çapemenî ser gotar davêje berpirsên pkk hatin kuştin. Antî teror. Antî teror yanî antî Kurd. Yanî antî Kurdên welatparêz. Yanî ê ku naxwaze Kurdên welatparêz karekî bikin. Yanî ê ku naxwaze antî teror çi ye? DAIŞ'iyê ku wegirt Serokê Hudaparê ku ew jî tetîkçî in, tetîkçiyên dewleta Kemalîst in, ewana do pêr hatin wê derê hûn bi hev re rûniştin. Ma qey em tê nagihîjin ev çi proje ye? Gelê Kurd, Kurdên bi rêz û bi qîmet, Kurdên bi hêz û xwedan xîret û xwedan heysiyet, bes e em dijî vana derkevin. Ê ku niha yekê Nêçîrvan yekê ku ji DAIŞ'ê ku resmê wî hene, vîdeoyê wî hene, serok serê Pêşmerga jê kirin, serê serê hevalên me jê kirin, serê zarokê me jê kirin, serê jinê me jê kirin, jinê me kirin cariye, ewana di hepsê de hûn beratê didin. Û heman demê ê ku Mela Îzzetîn kuştin, Mela Sîdiq kuştin, Mela Ubeydullah kuştin, seydayê me, alimê me hemû di kolana de kuştin, tên win vana, win sofrê radixînin, win xaliya sor radixînin, win bi wana re rûnê dikin, hevdîtina dikin. Hevdîtin win nakin, em zanin pişt perdekî hene. Ê ku van hevdîtina bi we didin kirin, dewleta Tirk e, dewleta Îranê ye, dewleta Sûriye ye, dewleta Iraqê ye. Ma gerek Kurd hemû heşê xwe topê ser hev kin, li beramber viya xwedan gotin bin. Lewra Xweda Ezze ve Celle wiha dibêje, Wela terkenû îlellezîne zelemû fetemessekumun nar. Dibêje, meyla zulmê nekinê agir we bişewitine. Gelê Kurd, em gere destê hevdu bigirin. Em dijî vê Xayîntiya ku nav me de ye, ew xayînê ku em bêjin di dema di dema çêkirina Komara Tirkiyê de dijî me sekinîn û dinyayê re gotin em Kurd in, em bi vana re biran in. Eynî tiştî re Heqan Fîdan û Wezîrê Dervayê Iraqê jî wiha dikin. Dixwazin bi dinyayê bidin naskirin ku ey gelê dinyayê, ê me Kurda em xayîn in, Em bi dijminê xwe re hevkariyê dikin, em Kurdistanekî naxwazin, em azadiya miletê xwe naxwazin, em bi van dewleta re dixwin, vedixwin, çentê me di destê me de em otêl bi otêl digerin û em dolara didin ser hev, ev milet hemû jî bimire, hemû ben linga here xema me nîne. Carekî dîtir ji bo Filîstînê ê ku wexa qêra qêr dikin, kar dikin. Ma ev Kurdê ku niha ew keçikê ku hatin kuştin, ev bavê ku bi du zarokê xwe re hat kuştin, bi seda Kurdên ku li Rojava, li Başûr, li Bakur tên kuştin, Win dengê xwe nakin û win ji bo Filîstînê dimeşin. Win dirû ne. Win munafiq in. Win ne Mislimanê durist in. Eger win Mislimanê durist bin, eger win neteweperwerê durist bin, eger win niştimanperwerê. nîştimanperwerê dirust bin, Kurdekî were kuştin gere wil qiyametê rakin. Li Başûrê Kurdistanê ew ê ku aniha ew çar pênc kesa em jê derxînin, ma qey heft milyon însan ji bo qurbana van çar pênc kesa ye. Ew heft milyon însan gere serê xwe rake, gere bêje li dijî viya derkeve. Yek kurdina kuşt kuştina kurdekî em qebûl nakin. Kurdina yek kuştina yek zarokê kurd em qebûl nakin em dijî viya derdikevin. Eger em melê kurdan niha derketine ser mînberê ew tişta bigotana. Lewra ev emaneta ku me da vê vê van însanê ku niha qaşo me bi rêva dibin. 30 40 sal e du kevir ji me re danaynin ser kevir. Tiştekî ji me re ava nekirin. Tenê ji xwe re vîlla çêkirin û rojhelat digerin û li rojava digerin û dixwin vedixwin. Heyfa vî miletî. Ey gelê rêberên ku yê rêberiya Kurd dikin, ez bangî we dikim vegerin, vegerin. Vegerin ser eslê xwe. Vegerin ew bav û kalê we yê ku Şêx Ebdulselamê ku di Musulê de îdam kirin, vegerin di hemêza dijminê wan de xwînê wan, xwîna wan di destê destê van dijminê we de ye. Hûn çawa bi wan re didin distînin? Em nabêjin têkiliyê xwe qut kin, feqet ewqa mirov hev û du hemêz bike. Hûn weqa dijminê xwe hemêz dikin, hûn weqa hevalê xwe, birayê xwe hemêz nakin. Hûn weqa tirka û ereba û û farisa hemêz dikin, hûn weqa hev û du hemêz nakin. Ez bangî we dikim ey gelê rêberên kurd, munewwerên kurd, zanayên kurd, gazî vana bikin, pêşî li vana bigirin bira kurd hev û du hemêz bikin, bira dijiyatiya dijmin bikin, bira pêşmerge, gêrîlla, heval hemû Dijminê xwe, bira sîlehê xwe, çeka xwe bidin singê dijminê xwe. Bira nedin singê hevûdû. Bira hevûdû nekujin. Ji bo çar pênc kesa jî em nikarin heft milyon însana wiha di ortê berdin. Divê em Kurd wek miletê Kurd li zarokên xwedî derkevin. Ew keçikê me yê ku hatin kuştin tenê yek gunehekî wan hebû. Dixwestin durûtî û wehşeta Tirka nê Em bêjin ji dinyayê re îlan bikin ji ber wî kuştin û hûn jî rabin bi çapemeniya xwe hûn ser gotarê bavêjin hûn bêjin antî teror pkk hatin kuşt. Ne pkk zarokê me ne, ne pkk xalê me ne, birarzê me ne, ne pêşmerge apê me ne, mamê me ne, ne ew pêşmergê ku niha ji bo Îranê we bê çek kirin hûn li kampa de bi cî dikin hemû zarokê we ne ê ku xwîn dane, ê ku ê ku mal dane, ê ku milk dane, ê ku zarok dane ew in. Divê em li hev xwedî derkevin destê hevdu bigirin. Ev leyîstika ku ev çi pênc şeş kesê ku li başûr rêveriyê dikin, ev Hudapara ku têtikçîtiya Hîzbul Kontra em dibêjin, ew ê ku li wê derê kar dikin. Kîmlika vana hemû, nasnama vana hemû kifşe ye. Werin em Kurd destê hevdu bigirin û hemû em bertekê nîşan bidin ku carekî dinê kesekî Hindî kesekî dîtir cesaretê neke ku îxanetê li vî milet û li vî xaka pîroz neke. Werin em hem bi hev re, êzîdiyê wî, elewiyê wî, mislimanê wî, bi dînê wî, bêdînê wî, zazayê wî, kurmancê wî, soranê wî, lorê wî, kelhurê wî, em destê hevdu bigirin, em welatekî azad bi şeref û heysiyeta xwe em jî karibin li ser vî erdê jiyanekî bi rûmet berdewam bikin. Ev hêvî hene, divê em van hêviya pêş xînin. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Niha da karê we yê pîroz înşallah bi ser keve em hemû em ê bi hev re ser kevin înşallah.